Min tiştekî nû ji we re aniye di vê bultenê de. Girîng e yasaya budçeya sala 2026an çiqas hatiye texmînkirin? Milyarek û 500 milyon dolarên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê. Di yasaya budçeyê de hatiye gotin ku dahata giştî ya salê milyarek û 363 milyon û 442 hezar dolarên Amerîkî, mesrefê giştî jî milyarek û 577 milyon û 392 hezarên dolarên Amerîkî. Kêmasiyek vir da ye, yanê kêmasî hatî pêşbînîkirin ya budçeyê 213 milyon û 750 hezar dolar in. Li gorî yasayê pere li ser xebatên îdarî yên rêveberiya xweser û li ser meaşê mûçeyên karmendan têne mesrefkirin û hinek mesrefên din jî hene. Dahat ji ku tê li Rojavayê Kurdistanê? Ji derîbê ji bacê tê, ji pereyên ku ji bo ji ruxsetan tên standin, ji derxistina belgeyan û ji hinek tiştên din yên îdarî ku pere têne wergirtin, ew jî dahata rêveberiya xweser e, hinek dahatên din jî hene bêguman. Dahata rêveberiya xweser a budçeya îsal yanî 2025 çiqas bûye binêrin ya 2025an 855 milyon û 471 hezar dolarên Amerîkî bû îsal mesref çiqas bûye yanî bi qasî milyarek û 90 milyon û 120 hezar dolarên Amerîkî tê texmînkirin 2025 di wir de jî kêmasiyek çî bûye yanî dahat kêm bûye mesref zêde bûye kêmasî çiqas bûye 234 milyon û 648 hezar dolarên Amerîkî naqis yanî kêmasî di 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 wan budçeyê de çêbûye. Lê 2026 texmîna budçeya salane a sala 2026 milyarek û nîv dolarên Amerîkî ye. Berdewam dikim. Sena Mesûd welatiyeke Xiristiyan e, hevjînê wê di hezêrana vê salê de di teqîna kenîseya Mar Ilyas de li Şamê hatibû kuştin. Ji ber nemana aramiyê xwe amade dike ku koçber bibe ji Sûriyê derkeve. Dibêje wê serî li balyozxaneya Awistralya daye lê heta niha bersiva wê nedaye. Û li aliyê din Petrus Bişare kahinê Dêra Mar Ilyas e got di teqînê de 22 kes hatine kuştin û bi kêmanî 152 kes birîndar bûn. Dibêje wê nimêjên wan ên îsal ji bo aşîtî û aramiyê bin. Saleke xemgîn bû ji bo beşek ji xirîstiyanên Sûriyê wek Sena Xanim ku hevjînê wê di Huzeyrana îsal di teqîna Dêra Mar Ilyas de hate kuştin. Ew mûman li ser rihê wî vêdixe û bi tenê pêşwaziyê li sala nû dike. Xwe ji bo koçberiyê jî amade dike. Ez dixwazim ji vir bar kim. Piştî teqîna ku li dêra me çêbû, aramiya me têk çû. Em çi bikin eger li kenîsê ewlehî tune be? Em derbasî kenîsê bûn û kesekî xwe bi me teqand. Me kaxizê xwe pêşkêşî Balyozxaneya Awustralyayê kir, lê em nizanin wê me qebûl bikin yan na. Nimêj û selewat in. Cejn û rojên pîroz in. Her wiha bîranîna kesên ezîz in ku yan koça dawî kirine û yan koçber bûne. Keşiyê Dêra Mar Ilyas li taxa Duwêl a li Şamê dibêje, di teqîna dêra wan de 22 kes hatin kuştin û 152 kes jî birîndar bûn. Lewma ew ê îsal ji bo aştî û aramiyê nimêj bikin. الصلوات تبعنا بهذا الوقت هو صلوات من أجل السلام. Nimêjên me ji ber aştî û ewlehiyê ne, ji bo hezkirin û hevgirtinê ne, ji bo xêrê ye, ji bo danê ye. Koçberiya Krîstiyanan di dema dawî de kêm bûye, ji ber ku welatên Ewropî êdî wan wernagirin. Lê hemû dixwazin koçber bibin, ji ber ku tirs û nearamî heye. Xirîstiyan duyem mezintirîn ol li Sûriyê ye. Li gor amarên Navenda Serjimêriyê ya Sûriyê, berî sala 2011 dema ku hejmara nişteciyên wî welatî bi dora 30 milyonî hate texmînkirin, 8% heta 10ê wê Xirîstiyan bûn. Lê niha û ji ber koçberiya zêde di hinek raporên derbarê mafê mirovan de behsa hejmarên metirsîdar tê kirin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Dîmeşq. Dîmenên taybet ji me re ji Efrînê hatine, ji cejna Krîsmis e. Dîmen ji ku derê hatine? Ji Dêra Încîlî hatine. Dêra Încîlî ya Kurdan li wê derê heye. Li wê derê jî Krîsmis pîroz dikin û li van dîmenên ciwan yên Efrînê temaşe bikin. Em Xwedê şikir dikin hîro li ser vê wextê ku Xwedê dayî me em pê rojbîna Yesû el Mesîh tê de hatiye dinê em pê îhtîfal dikin. Hîro rûk kêf û şahî ye. Rûk wextênî gi Mesîh hatî dinyayê ji Meryem el Ezra. Rûk silametî ye wextê ku melaîketa gotiye pesn û hemd ji Xwedê re û silameti li erdê bê ji mileta re ji her mileta re. Em Xwedê şikir dikin çimkî Rîsalê Mesîh, mektûbê gi Mesîh honiye dinyayê, mektûbek aştî û silametî û hezkirin e. Em dua dikin ji her kesî di bin zorê de, di bin tengoyiya de. Îro bi vê rojbîndinê Yesû el-Mesîh jê re azadîk çêbibe. Azadî ne ji derve de ye, azadî ji di hundir dilî wan de ye ku em ji bindestiyê guneha xilas bin. Hero rojbîna Yesû el-Mesîh e. Miletî me hatiye em kêfxweş in. Em hevdu pîroz dikin. Miletî Kurd me îman kir, me xilasek stand wekî hir û hat dinyayê. Em keramet û rûmetê didin Xwedê xwe yê dilovan. Em hatin bi roniyê ketin, em dixwazin em hêvî ne her yekî di reşiyê de bi roniyê keve. Li gundê Naza li herêma Efrînê li Rojavayê Kurdistanê çalakiyeke taybet ji bo Krîsmis çêbû. Çalakvana Kurd Rola Hemdo bi hevkariya gundiyan li gundê Naza ew çalakî ji bo zarokan, zarokên gund çêkirin. Rola ji Rûdawê re dibêje, mebesta wê ji wê çalakiyê ew e ku kêfa zarokan bînin. Merhaba. Ahlen. Christmas. Christmas. Navî te çi ye? Omad. Omad te kêf kirî em hatin fi derê? Are. Te bi çi kêf kirî? Baba Noel. Baba Noel min her çi war cem te lê bes her sol be. Her sol. Bil warê ku derê? Gundî Naza. Tamam. Merhaba. Ahlen. Christmas. Navî te çi ye? Neyruz. Neyruz te kêf kirî Papa Noel hatî cem ma? Lê lê binir bila cimle her sol were. Tu çi dixwazî? Tu dixwazî her sol çû bibe? Timê te her sol were û te timê hediya me de em kêf. Kî bila were cem ma? Baba Noel. Merhaba. Ehla û sehla. Çûna halê te? Elhamdulillah rahat. Tu çi dikê? Wala şûf çê dikim. Em hûr li nîvo norê wan in. Ehla û sehla nî selamê ser serî me ser çavê me. Me xwest kuçik şo bibin me jê re hedeya horîn û me belo kirin. Saetê we xweş Xwedê ji we razî be. Tiştî hûn dibînin we dî qiçko çû kêf kir. Wala em şo bîn em şo bîn em şo bîn saetê we xweş Xwedê ji we razî be. Qiçik jî şo bîn? Lê bi vê rovînê we. Ê me bes me dixwest jê ne qiçik şo bibin. Elhamdulillah ji Xwedê re Xwedê ji we razî be conî sax be wedê Allah. Sax be. Li Qamişlo jî dêreke mezin heye. Hûn dizanin li Cemel Rojavayê Kurdistanê Xiristiyan hene. Ew xelkê me yê din bi hev re normal aştiyane dijîn. Ev jî dêreke mezin ya Qamişlo ye. Weke ku hûn dibînin dêr hatiye xemlandin. Li wê derê jî cejna Christmas tê pîrozkirin.